Ema ew kesên ku li bihara 2017 Land Cruiser White Edition li yek ji birîkarên serekî yên Toyotayê kirîn, navê wan çû nava tîr û pişka bi destveynana geştekê bo welatê Japanê. Kak Felah bû serkeftiyê wê tîr û pişkê. Kompanya Toyota mana heftiyekê li welatê Japanê kire diyarî bo wî û kesekê dî ji hilbijartina wî û pêk ve demên xweş li çendîn bajarên Japanê borandin. Bi rastî ya van hesareyekî cawaz e. Te jî divêt seredana Japanê bikey, kompanya Toyota di derfeteka dî dete kiryarên xwe. Niha bi kirîna her otombêlekê li birîkarên rêpêdayên Toyotayê, bi rengekê rasterast navê te diçîte nava tîr û pişka geşteka Japanê. Ne bi tenê tu, belku kesekî dî jî bi dilê xwe jê bigire û geşteka bê wêne digel da borîne. Ev ofere dê heta 31 12 2017 li ber dest bît. Toyota Pajot bi piştrastî ve.